Li bazara Dêrikê, Dêrika Hemko dema li wê derê bûne, rastî kurdekî dilşewat hatin. Çav li me ket, gelekî kêfxweş bû û ji bo yekîtiya kurdan bang dikir, dilê wî tijî bûbû bi rastî. Digot eger hûn yekîtiya xwe pêk bînin hûn ê biçin cinetê, eger hûn yekîtiya xwe pêk neynin hûn naçin cinetê. Zêde neaxife lê axaftinên ku dike jî gelekî bi rastî bi mane ne, watedar in. Me hez kir îro em bi hev re li wî camêrî û li hawara wî ji bo Kurdan û aliyên siyasî yên Kurdî guhdarî bikin. Kurd hemû biran e, Kurd hemû biran e. Werim emrê min 53 sal e. Em daxwazê ji miletê me Kurd hemû çiya dikin, em ne didê tişt şeban e. Her kes birayê me ye li Dêrika Hemko. Em daxwaziyê dikin Kurd hemû bine yek, heke biya min dibikin ji ber em herin cinetê. Wextê em em Kurd nebine yek em neçine biheştê. Û em gelek se memnûn in. Xêr û silamet kerem dikin cem me. Firavînê weşî bê xwe. Çepkekî jê re bidin, çepkekî. Belê. Ew camêra dawetî mala xwe kirin ji bo xwarinê imkan tune bû, dem tune bû lê soz vê carê biçin Dêrikê diçin mala wî. Ew dibêje ne ez eger Kurd nebin yek dibêje naçin cinetê. Îcar ê bira aliyên me yên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê jî baş guhdarî bikin cinetê helal bikin yanî ji xwe re garantî bikin, misoger bikin.